Rojnameya Kurdistan bi hejmara xwe ya 666 an beşê erebî û hejmara 207 an beşê kurdî bi mijar û babetên xwe yên nû derket û gihişte ber destê xwîneran. Di rûpela yekem ya rojnameyê de beşê erebî nameya Serok Mesûd Barzanî bi helkefta serkeftina hilbijartinên Iraqê û nameya PDKS ya pîrozbahiya Serok Barzanî û serkirdayetiya PDK'ê bi serkeftina wan di hilbijartinan de cihê xwe digire. Di rûpela yekem de ya beşê kurdî jî babetek derbarê berdewamkirina xwepêşandanên aştiyane yên li dijî kiryarên PYD'ê li xwe digire. Çalakiyên ENKS û PDKS'ê, rewş û pêşhateyên dawî li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bi giştî û binpêkirinên pkk û PYD'ê û grûpên çekdar, rewşa kampên penaberan, Raport, çand û nerîn û helbestên, gotarên siyasî û civakî di rûpelên din yên rojnameyê de cihê xwe digirin. Rojnameya Kurdistan rojnameyeka siyasî, rewşenbîrî û civakî ye, nîvmehane ye, ji aliyê ragihandina Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya tê berhevkirin.